Silav û rêz bînerên hêja xweştevî, em berdewam în li stûdyoyên Badînan Sat li ser romalkirina bangeşa hilbijartina bo civatên parêzgeha li Herêma Kurdistanê û civata nûnerên Iraqê. Di xeleka me ya evroke de ji bernameyê dengdan me rêzdar Doktor Ehmed Xelîl Mihemed Mizîrî kandîdê jimare 34 yê lîsta 77 Yekêtî Niştîmanî Kurdistan bo civata parêzgeha Duhokê mêhvan kiriye. Bi xêr hatî serçava doktor. Berî ku em biçîne ser pisyar û babetên xwe, dîsa dê vegerim û amajeke me wê çendê ku bernameyê dengdan bi rêya her sê radyoyên Behdînan û dengê Kela Amêdiyê û dengê Aştî dihête pexşkirin. Doktor saetê dumahiyê ne ji bangeşa hilbijartina mawê 30 roja ye teqrîben ku ev bangeşa dest pê kirî û hevrikiyeka tund li ser astê ragihandinê hate pêş. Rewşa vê bangeşê bi şêweyekê giştî xwendina cenabê te bo vê bangeşê ya çawa bo bangeşa ya ya li astekê rast û dirist û pîverê bijin demokrasî bû yan kêşe û girift û asteng û û xiroqat û ew karê tenê hatine tomarkirin. Destpêkê de spasiya we dikim, spasiya kanalê Badînan Satê dikim û ku delîvekê ew dewama ku em behsê hinda tiştê bikin bi taybetî li rojên domahîgê de yên bangeşa hilbijartinê. Berhengê min diyar kiribû bo cenabê hewe jî roja ew ewilî ya bangeşa wextê dest pê kiribû xuraqatet yasayê mezin hatibûne kirin. Û ev xuraqat berdewam in heta evroke. Heta di vê saetê de heta sibahî çû ku dibîte domahîkê rojê bangeşe ye. Xuraqat berdewam in. Hinde tişt hatibûne kirin, yani mirov şê teqîm ketin. Hinde îcabiyat silbiyat jî hatibûne kirin. Bes silbiyat barebitir yani wek pitir bûn îcabiyat e. Îcabiyat ew bû min dît bû hemî kandîda yê hemî lîsta bûn yani Ehzab İslamî an Êketî an Partî an Goran eglebet karekê dikin ku bi dirisayê çûne nav xelkî de. Yani îtîmadê mezin ser rêkxistina hizbê jî nekirîne. Eglebet jî çûne nav xelkî de gel xelkî şûl dikin, peywendiyekê rastewaxwe gel xelkî dikin û her kesekî dipşiyan xwe div bernameyê xwe ka çi kiriye yê peywendî gel xelkî kiribû û peyama xwe digehînte xelkî. Ev xalek bû. Xala duwê bibûre. Xala duwê هەندێک تشت هەبوونە kirin yani me hes nedikir ku ev tişt taybetî li parêzgeha Duhokê de an li Herêmê Kurdistanê de li ser astê herêmê ev tişt bête kirin. Hindek kandîd bi şêwazekê wisa psivikî ve welgir bû yani dengê dengder diçît mesela şîrênahekî bû beten kîlokî beqlewa an kartekî mobayl an kirasekî Yani ev rêz negirtina li dengê dengderî. Dîtina min ev tiştekî ne ne modern e û ne tiştekî ku mirov bêjit em komalgehekî demokrasî de divê em vê karê bikin. Dîtina min ev tiştekî xirab e û lawaz e ji ku dengder divê azad bîtin. Qenaeta dengderî bernamecî kandîdî ye. Ne kîloke beqlewa an bi şirînahekî an bi tiştekî bîtin an kartekî. Doktor te got qenaet bername hebîtin yani xelkî bi şêwekê giştî muteleqî an dengderî bername xwandîne yani bo nimûne dengder hebîtin ku bernameyê lîsta 77 xan bîtin, lîsta partî xan bîtin, lîsta goran xan bîtin û piştî wê xwandinê biryarê bidetin ka Wek genc kîjan wan bername genc baş. hukmê ev ev teqrîben gel ev ev 27 roja 28 roja em seredanê dikin. Seredanê me taban berdewam in hemî deverên parêzgeha Duhokê de çi qeza bî çi gund bî çi navçe bîtin. طبعا balans ne yani hemî wekî êk nînin yani hemî dengder wekî êk nînin wextê tu çi gunda vê mirov zanîtin wek kandîd pêdivî wê gundî çi ne ku pêdivî wa çi ne û ser çi az bû yani ihtimal hinde pêdivî wa bû pêdivîne qerkirina şarekî an pêdivîne bi dirustkirina qutabxanekî an pêdivîne bi dirustkirina mizgeftekî camiekî an pêdivîne bi dirustkirina bingehekî saxlemî an مثلا pêdivîne bi hinde harîkariyet madî da ew şîn hindek şa bû cûtiyarin. Yani cûtiyan vê tu biçîte erdê xwe da dest pê biket projeyekî li wê rê bête danan hikûmet çavê xwe bidete wê deverê çûku mesela ihmalekî mezin wê mintaqê hatiye kirin beramberê mintaqê dî yani cêwazên xizmet Yani dengder dibêjîtin yani lev dengderî bername hind giring nîne bi qeder ku daxwaziyet wî kaşine. Ew di daxwaz ket ew di daxwaziyet xwe diket. Barabitir daxwaz ser daxwaziyet xwe diketin bes rexê dî da me dît bû dengder yê genc pisyara bernameyê diketin. Ev bû min ez wek genc gelekî bû min baştir e ku ez şêm. Wek dibêjin wek kandîd şiyan xwe bo dengderê diyar bikin û bêjin ewa ku bernamejê me dê vê şêweyê bîtin. Hinde ji mihwera tête pêkînan, rêvebirina meselen kertê saxlemî, rêvebirina jîngehê, rêvebirina solîn û mecarê, rêvebirina kertê guşt û goza, rêvebirina dahatên parêzgeha Duhokê ku dê çawa em şên seytara ser bikin û careka dê bo xelkî bo xizmeta xelkî bêne terxan kirin bo xizmeta we bêne terxan kirin û ew ê tiştê faîzê zêde em şên bi wan dabeş bikin. Herê poster û wêne û dirûşm û ala evana kartêkirina xwe li ser dengderî heye yan ne bidîtina te? Heta hedekî kêm, heta hedekî kêm. Çiko nuke dengder bara bitir sehke te masterên taswîrê ye wek wîne, sehke te wîne û jimara û lîste ye. Ez êk şevo min dirûşmekî mezin nivîsîbû yanî êk şevo mesela behsî gendelî bû me dirûşmekî nivîsîbû. Hindek kes dît bû gote min tiştekî baş bû. Hindek kesê dî gotî wella me mesela me me hez kir ku ta wênê te mastir bîtin û jimara xwe te mastir lê kiribû. Her dengderekî sehkete bangeşa hilbijartinê bi zawiya xwe yanî ku tu çi şêweyî bîtin. Bes bi dîtina min hindek cêwazî baş hatibûne kirin. Hindê cêwazî baş hatibûne kirin. Ew em gotê de seredanê di kandî de bi şêwekî tay yanî rastewxî çûbûn nav xelkî de. Dîtina min ev tiştekî baş e. Ewil tişt dibû dengderê diyar bîtin. Kî di pitir xizmet ketin, kî di pitir şiyan hebî, kî pitir dişît peyama xwe bi diristahî peyvê xwe bigehînte dengderê. Yanî bo dengder jî di ron bîtin. Şîna ez kesekî bes di wênekî de dibînim, şarê de taswîrê an televîzyonê de, bes wextê rastewxwe tête li gel min, ez danûstandinê gel dikim, ev e di mufayekê baştir kandîd jî bînitin wekî di dengder jî. Yanî ku da dengê wî Munafeset nabeyna lîstê cuda cuda de heta nûke li dîv teqîma te yanî munafeseka ya ya rast û dirist û şerîf bûye? Na, ekîd ne. Ma ev tişt em dibînin yanî heta nûke wextekî mezin ser kandîdên lîstê Yekîtî Nîştîmanî Kurdistanê tê de kirin bi taybetî li devera Badînan û hîn dibînin yanî ev ragihandin ev tişt jî diyar kiribû kandîdên me yê en parlemanî bûn yê encûmenê parêzgeha bûn hinde sefaqata hinde muadelata hatibûne guherîn wê çibûne layê Partî Demokratî Kurdistan bi şêwekî çi şêweyê zexir bitin, çi şêwekî îxraatê madî bû an bi hinde wuûde bû welgirtina hinde post û pila bes ev Tu bêjî ev emeliyane efû tu bêjî ev tesîrê ser ser dengderê Yekîtî Nîştîmanî bike deverê de? Wekî manewiyat heta nûke heta nûke manewiyat manewiyat kadirên me cemawir û layengirên Yekîtî Nîştîmanî Kurdistan nehatine xarê bes ev bi dîtina min ev ne karekî yê bernamece yanî bername întixabî ye an Karekî bo bangeşa hilbijartinê ye. Ku ez şînka ez çim karekî ez şûlkem ser hinda wekî dibêjin kandîda an ser hinda dengdara an ser hinda kadirên hizbekî de. Bername ew e wextê ez bo xelkî diyar kem xîlala va sala xirê ka me çi kiriye bo wan a. Û me çi heye bo Bername te yê ayinde ka diçi bîtin. Yê ayinde diçi bîtin û çi şêweyî bîtin û mudde seqfekî zemînî ez tehdîd kem. Ne bes hema wuûda û di waqî'ê de di şari'ê de çi guhorî nîne. Berî ez behsê wan wuûd û bernameyê te yê misteqbelî bikem, dimîn me di çarçoveyê bangeşa hilbijartina de ev me behsê yê dengderî kir an yê hawlatî kir an yê muteleqî kir kanê tesîra vê bangeşê ser wî çawa bûye. Tesîra vê merhelê, vê fetra sîh roja ya bangeşê ser kandîdî bi xwe Çi tesîr ser kandîdî heye ji layanê nefsî ve, ji layanê bijîn mecalatê dî de tesîra wê ser deng ser kandîdî bi xwe çi bûye? Min berî nû ev pirsyara çi kandîda nekiriye min vê ji Doktor Ehmedî bike. Belê. Serahat zextekî mezin e. Ji nahiyê nefsî ve, ji nahiyê yanî mal ve, ji nahiyê rêvebirina şî, rêvebirina bankeşa hilbijartinê ye. Ji ber hindê ez ez hez dikim û hêvî dikim bila kes xwe kandîd neketin. Bi rastî min nizanî ku şêwazê kandîdkirinê û bangeşa gelekî rastî westiyan bû. Her kesekî ji me her kandîdekî min got te mafê heye û heqê heye ku xwe kandîd ketin. Çunku heke xwe dan bîtin divê tiştekî biketin. Bes bi serahet min dît bû zextekî mezin e. Bû şêwazê bangeşa hilbijartinê diviya bi vê şêwazê da nebîtin. Yani divê em terkîzekî mezin bikin wekî wek nûke em dibêjin li Herêmê Kurdistanê de komalgehekî demokrasî ye. Bes heta nûke em negeştine wê merhelê. Yani bo nimûne berî bangeşa hilbijartinê ya ya Herêmê Kurdistanê Iraqê dest pê biket heval û birayên me çibûne Tirkî û hingê bangeşa we bû ya ya encûmenê Parêzgeha li wêrê jî hebû. Got me ew tişt nedîtbû. Yanî ev taswîr û xebsa li şara da û ev e şinahiyekî ve. Yanî tu bêjî nûke Herêma Kurdistanê ya pêdivî yasayeke bihête daraştin bû bû. Hinde biryaran û hinde rênima û merc bête diyarkirin şêwazê bangeşa di bi çi şêweyî bêtin. Ne bi ew şêweyî ku tu şare û resîfe û trafik layta û hemiya bigirî ala û postera û reklame bikey. Ne. Şêwazekî ew e îlam, ragihandin, kanalên esmanî wek dî şêwazekî dî em şin derê. Hinde parkekî dirist kein, parkekî, melebekî tapanê dirist kein. Her rojekî bo hizbekî an bo kandîdekî. Her rojekî bo hizbekê an kandîdekî ser wê li wê menteqeyê ka çi qeza bîtin, nahiye bîtin, parêzgeh bîtin, senterê bajêrî bîtin hinde erd bêne destnîşankirin bo bangeşa hilbijartinê. Yani nabîtin em bên şarê tijî kin û qepal kin. Dike bo nimûne gelek cara yani xelk gazete şendê dikin bijin êkê hat trafik laytê rawestiye posterekê Ser seyarê de hatiye xarê camê şikand bû. Di baş ev de tewiz dişkirî welgirîtin. Em diçine babetekê dî ku nûke ji bilî hevrikiya tund di navbera layen û qebarên siyasî de ev ê beşdar di helmeta hilbijartina de nûke dîsa di gorrepana Herêma Kurdistanê de hevrikiyeka dî ya berdewam e li ser pêkînana hikûmeta Herêma Kurdistanê. Navbera layenê dirawe de di hilbijartinê yê 21 neh de. Hikûmet Guman tê de ne ku mecal nema di her tişte piştî prosa hilbijartina. Bes encamê van hilbijartina çi yê civatê parêzgeha çi jî yê civata nînera encamê vana dê tê kar têkirina xwe li ser guhertina balansa ken li ser dabeşkirina KK ken ya hikûmeta herêmê. Bêguman berî berî du mange teqrîben min bo kanalê hoy diyar kiribû liqa dîdarekî dî bû yê televîzyonê gel canabî te bû min ev tişte jî diyar kiribû te ev pisyara ji min kiribû. Taybetî yê di encûmenê parêzgeha Dihokê de tesîrekî mezin ket ser qeyrana siyasî li Herêma Kurdistanê de û û bo hinda balansa de yene guhorîn. Çiko teqyîm û desthilat bi dîtina min li encûmenê parêzgeha de dibîte desthilata ne ya encûmenê nêneranê Iraq. Nêneranê Iraq nêner in. Êk bît deha firêke tu 50 kesa firêke 50 nînara firêkey hîç tesîrekî mezin naketin. Bes bo postin hikûmî li hikûmeta navendî, hikûmeta merkezî li Iraqê dê guherîyankî wêrê çêbîtin. Bes tesîrê mezin. Yanî li wêrê dabeşkirina posta di her gorey wan hejmara wan kursiya bît ew ê her layanek zêrê dibet. Eke em behsê mabeyna eke em behsê her du hizbên serekî Yeketî û Partî bîtin. Rêkeftinek stratejî heye mabêne her du hizba. Ew rêkeftina dîta te maye nûke? Dîf ew var ji domahekî bo me diyar bûye ku rêkeftin çi rêzgirtin bû nemaye û berev nemabûne çin yanî dê expire bîtin. Piştî Tewa te wê dirkê li Bexda dê dabeşkirina ya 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 bijîn postên ku bi dest Kurda jî vetên li gor seng û kursiyên her lanekî bin. Heker heke Her du hizbên serekî Yeketî û Partî serhindê şûl kiribû ku pêgirî bi mercên rêkeftina stratejî mabeyna her du hizba ne hingî di guherînê mezin çênabîtin. Guherînê mezin çênabîtin. Bes heke hat û çi ew rêkeftina stratejî nemaye taban hingî di her hizbekî dîf şiyand xwe dîf kursîkê dixwe di postê dixwe yê hikûmî li hikûmeta merkezî dê welgirî. Yanî her qaîmek dê serbixwe çi dest perlemanî de û dê mutalibê hisa xwe ketin di hikûmetê de. Ne ev heta nûke diyar nebûye çimku li yasayê hilbijartinê de dibêje te hinde tehalufat dî dê ne kirin piştî întîxabat ev tiştekî siruştî ye qanûnî ye. Tehalufat yet muttehîdûn yan yet Qaîmetul Muwatin ya ya Emar Hekîm yan ya heta Nûrî Malikî yan hindekê dî dixwazin ku hindek tehalufata digel Kurda bikin. Belê. Bibore Bes Kurd gel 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 çi layene yani mana heta nûke Kurd her hizbekê her layenekî lazim e Kurd cuda çi bû hilbijartin. Lazim e Kurd êk mewqif biçine derê da da biçin danûstandin û tehalufata bikin. Xwe ev heke em behsî berjewendiyê giştî berjewendiyê giştî Herêmê Kurdistan û miletê Kurd divê hemî bibine êk û biçine wê bi êk lîste bîtin. Yani bes çi min got tehaluf piştî întîxabatê. Bes dîsa dîsa beşdariya Kurd da di hikûmetê de li wêrê mesela dabeşkirina ya ya meq'ed û posta jî ke li wêrê. Belê. Ew postên li wêrê bo nimûne partî wergirîtin, êketî wergirtî an an ev hecmê partî çîte parleman yan êketî çîtin yan goran çîtin hecmê wan a li wê dirgê dê tesîrê ser dabeşkirina kêka Herêma Kurdistanê kin? Bi dîtina min tesîrekî mezin ketin. Taybetî encamên hilbijartina encûmenê parêzgeha dê tesîrekî mezin ketin. Bo çunkî selahiyata diş hikmetê stênî? Bara bitir e. Bilfiil. Vê şîweyê bû. Yanî selahiyatê di hikmeta di hikmeta Herêma Kurdistanê dê dê li ser civatê di parêzgehê ne dabeş kirin. Bêguman çunku di yasayê de dê hosa diyar kiribû. Kîj selahiyat bitir? Desthilatên sîstemê dabînkirina û dirustkirina sîstemê lamerkeziyetê ye. Lamerkeziyet di vê yasayê de 2009 ê wê hatiye pesendkirin bo Encûmenê Parêzgeha Duhokê. Hind di vê yasayê de diyar kiribû ku şêwazê rêvebirina parêzgeha dibîte bi şêwazekî lamerkezî ye. Yanî nuke em dibînin daxwazê di xelkî bû. Zaxo pê daxwaz dikin ku hemî kandîd Ehzaba çi êkedî bê, çi partî bê, çi ehzabên îslamî ew jî daxwaz dikin, kanî wa daxwaz dikin îdareke serbexwe. Akirê daxwaza hindî jî dike îdareke serbexwe. Li Duhokê de, parêzgeha Duhokê de Helebçe, Koye, Silêmanî, dam û yanî qezayê wan e her yek ji wa daxwaza hindî diketin îdareke serbexwe bi xwe dabîn diketin. Îdareke serbexwe dê tabiî kê bî? Tabiî Encûmenê Wezîran bî? Ne ne her tabiî parêzgahê bes şêwazê danana şêwazê danana bûdçe û terxankirin û roja û meşrû ew di bi xwe danin. Her êk dê rêja xwe hebît her êk. Di rêja xwe hebîtin teb'an. Ji nahiya sukanî dîv tedadê sukanî ji ku ser wê esas bûdça taybet tête bûdça giştî tête terxankirin. Belê. Civatên parêzgeha û hikûmet û dest dibêjin dabeşkirina desthilatê ev e bêjin em bêjin wergirtina hindek desthilata hikûmeta ya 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 Hewlêrê ya herêmê ev e dibîte egerek ku bêjîn xizmetguzariyên hawlatî pêdivî yan her deverek pêdivî ku xizmetguzariya bi şêwekê yeksan dabeş bikin wekû êk xizmetguzarî bihêne dabeşkirin wekû Te amaje pê kirî me bo nimûne îdaratê la merkezî Zaxo, Akrê, Amêdiyê yan her cihekê dî. Ev e dê bîte egerek ku ku xizmetguzarî û yeksanî bêre dabeşkirin? Ekîd bêguman ev e yek şiwa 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 xalê gelekî giring e. Min gote te cara dî jî min ev tişta jî diyar kiribû. Min li bernameyê xwe de yê taybet ew ê min ê çêkirî bo Encûmenê Parêzgeha Duhokê ke hat û çû em çûbûne te encûmenê de em li terkîzî ser xalekî gelekî giring e ku hinde vekirina hinde kenala li gel xelkên deverên dî ye yanî çi li ser astê qeza bîtin an ser nahiyê bîtin an ser astê gund de ku hemî xelkê dî pişikdarî li dirustkirina biryarê de li parêzgeha Duhokê de. Yanî ne nabîtin ez meselen li parêzgeha de riniştî me ez biryarekê didem an de bernamecekê çêkin an projeyekî bo xelkê Zaxo xelkê Zaxo em ez nizam waqeyê deverê Zaxoyê çawa ye. Têgeşî çawa nizam waqeyê wa çawa ye bes diviya wa hindenî ner hebin çi ser astê qeza bîtin çi ser astê nawça bîtin çi ser astê Xelkê wê menteqeyê ne rîspî û genc ew pişikdarî dirustkirine ew biryarê de yanî mirov danûstandinê gel wa biketin, rastewxo peywendî bi wan biketin ku pêdivî hewe çi ne da em şînin di encûmenî de hinde proje û plan bi wan dirust kein. Baş e. Her deverekê hindek kandîdê xwe yê heyin, her deverekê hindek pêdivî xwe jî kê heyin. Sibahî her deverekê jî ekîd dê hindek kandîd dê nînerê xwe di encûmenê parêzgehê de hebin. Eva henê tu bêjî ka çawa di vê hemla întîxabata de bijîn haleka eşîretgerî dirust kirî ku encûmenê jî de dîsan ew hale nahête dirustkirin ve careka dî herêk bû navça xwe herêk bû eşîreta xwe kar biket yan encûmen dê şêtin li goreyê hindek pîverê yê dirust kar ketin yê ilmî. Taban bêguman diviya diviya bernamecî bernamecî Serokê Encûmenê Wezîran çiku di li efwa Encûmenê Parêzgeha Duhokê bi taybetî em behsî Duhokê bidikeyn diviya ew bernamecê xwe yê hebîtin bo hindê. Çiku di gelek bernamec û gelek daxwazê di xelkî de yêne kirin û bi taybetî bi şêweyekî mezin de bo Parêzgeha Duhokê yêne diyar kirin. Diviya ew di bernamecî Serokê Encûmen Kakî de xwe hilbijêrit berê hingê ew di bo me diyar ketin. Yanî eger hat û çû Encûmena di Encûmenê de di bo me diyar ket ew û kandîdê ka kî berbijêre bo postê muhafizê jî hingî dê bo me diyar ketin ka çi bernamec heye û dê bi çi wayî şûl ketin û ser çi ast. Yanî karnama hikûmeta xwe ya mehelî. Karnama lazim ye ya mehelî bo me diyar ketin ser wê esas em di nigê xwe deynê ku bibîte muhafiz an bibîte serokê encûmenê. Divê bê şiweyî bête diyarkirin. Yanî destnîşa her çend pêşîn û kejî me ev sehbete ez barkê min kir yanî diyarkirin an an hilbijartina parêzgarî. Li ser wê rê nerawestîn kanê kî şexsî di întîxabata de pitir ya denga biriye. Dimîn te li wê dirgê encûmen kê de. Encûmen her her endamekê di encûmenê de mafê mafê hey xwe bi hilbijêrît ku du post du postin serekî di hên di parêzgehê de postê muhafizê û postê serokê encûmenê her. Baş e cêgirê di parêzgarê cêgirê di muhafizê ji kî ve diçin? Ew jî ew jî di min got yanî ew wek wek postekî kamil wek muhafiz û cêgir serokê encûmen û cêgir. Her Ev her çara lazim endamê meclis muhafaza bin. Her endamekê di encûmenê de mafê hey xwe berbijêrit bo her du postan. Bo merhela bihêtin yanî tehalifat di navbeyna vê lîstê û lîsta henê de an grûpekê û grûpekê henê de dê tesîrê dê tesîra xwe ketin bo bo destnîşankirina muhafizekî neyê muteweqe bo nimûne. Ku hindek nûke dibêjin ez parêzgar im xilas yanî ew biryaraya hatiye dan û ev ev parêzgar e bes tehalifat û Ev bi şêwekî xelet gihandiye xelkî bi şêwekî xelet yanî ne bi şêwekî rast ew xwe bo xelkî diyar kiribû ku şêwazî danana muhafizê ne ew e bi dengê di xelkî ku diçite wêrê. Yanî diyar nîne kandîdekî di bi hezar denga bîte endam bîte endam li encûmenî de û kandîdekî di bi 100,000 denga jî çite di encûmenî de û her du di wekî êk bin. Şinahiye imtiyazatî ve, şinahiye mafî ye, şinahiye erkê wî ne ka erkê di encûmenî çi ne, hemî di wekî êk bin di encûmenî de. Û her kesekî ji wan e mafê hey xwe berbijêrît bo ew her du postin sereke ew behs kiribû li parêzgeha Duhokê. Û şansê wê rê hey derkevît jî. Şansê hey derkevîtin ser esasî tehalufat e. Bes li vê rê de tehaluf diviye ser esasî bername bîtin. Bernamey û kar û bi çi şêweyê bîtin û û astê bername dê gehte yanî xelkên parêzgeha Duhokê dê çend mufa jî bînin. Vê em ev tişt bo xelkî bête diyar kirin û heke hatin şû em çi weke encûmenê em dê terkîzî ser hindê bikeyn ku dewrê ragihandin jî piştgirî tê de biketin. Yanî roja êkî ye ya kombûna êkî ya encûmenê parêzgeha Duhokî bo xelkî bête diyarkirin ka di bi çi şêwaz muhafiz an serokê encûmen dê te hilbijartin. Belê. Dihên erkên here serekiyên civata parêzgehê piştî hilbijartina piştî rîniştin û destnîşankirina parêzgarî û serokê civata parêzgehê. Erkên here serekiyên wê ez bar dikim het wê rê de xwe dibîn teve çavdêrî û dîvçûn. Ev her du erken e bara bitir. Bes wekî nûke tête gotin bangeşa hilbijartinan da bo nimûne piraniya kandîd û lîsta dibêjin em dê hewl deyn filan corê xizmetguzariyê bikin, filanê bikin, filanê bikin. Wî çaxî de em şên bêjin ku encûmenê parêzgehê dê şêt hem vê rolê jî bîntin û rolê pêşkêşkirina xizmetguzariyê jî bîntin. Ekîd. Yanî xizmetguzarî bo nimûneke em behsê rêveberiya şarewaniyê bikin. Bo dirustkirina rêk û pir û cade û ew tiştê ser rêveberiya şarewaniyê ve. Ew tiştê heta nûke nekirî. Encûmen dê şêt bêjtê here vê bike? Ekîd. Encûmen di planekî danîtin bo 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 pêdivî xelkî ne, her deverekî. Ka pêdivî bi çi ne? Ewlewiyata bi danîtin. Tiştî giring û hinde tiştî dî tên giringtir in. Yanî vê mirov ferq û cudahî biketin. Li ser hindî şûl ketin. Encûmen di ser esasê Li ser daxwazê xelkî yan ser dîvçûna wan? Dîvçûna wan û xelk wekî dî diviya database hebîtin. Yanî divê hinde amar hebin ber destê encûmenê û ber destê muhafazeyê û û û mirov ji wezareta an plandananê an rêveberê plandananê parêzgehê Duhokê de kombûnekî berfireh gel wa biketin û gel wa bi wana ev database jê teleb ketin jê bi wana bête diyarkirin ku di çi wey bîtin rêvebirina û danana proja. Danana proja muhafazayê de jî hinde tişta diyar ketin pêdiviyê xelkî ku divê em me projeyek wisa hey di encûmenî de di dirasete ser ête kirin û di dîvçûn ser ête kirin ka Budçeyê kî didanît? Budçeyê di encûmenî danîtin. Encûmenî parêzgehê di budçeyê danîtin. Ew budçe di her encûmen xerc ketin? Ne ekîd muhafazê di xerc ketin bes bê îmza. Yanî yanî dê ji budçeyê parêzgehê hête xerc kirin. Ji budçeyê parêzgehê hête xerc kirin bes nayête xerc kirin bê îmza endamên encûmenî encûmenî û serokê encûmenî. Di mecalê îstîsmarê de civata parêzgehê mafiyê hey biçîtin uqûda digel kompaniyê biyanî çêketin yan her wekî. Mafê hey dirist ketin planekî meşruekî dirist ketin bes mafê îmza kirin û dirustkirina ew ew eqdel dil gel ew dî bîtin gel parêzgarî bîtin. Parêzgarî bîtin. Baş e heta nûke yanî zor kompaniyê yê biyanî hatine bidirke bo îstîsmarê bes wekî tête guhlêbûn ku ku ew karê kompanî yê weberhênanê dikin gelek ji wana ez nabêjim hemî bes hindek ji wana li gor pîverê baş nebûyne yanî xelkekî jê neraziye. Ew kompanya bihêta vê dirkê de kî dê dîvçûna biket? Her meclis muhafaza dê pê rabîtin? Ekîd, min got ev erkê encûmenê dîvçûn. Dîvçûn di hemî dam û dezgahên hikûmî de bîtin û di hemî bawara de yanî êk hereke bîtin, her tiştek bîtin, girtina seytarekî, girtina garantîna Îbrahîm Xelîl xir dîvçûn û bi biryarên encûmenê parêzgeha Duhokê de bîtin. Nabîtin hinde biryar bêne danan û encûmenê parêzgeha Duhokê wek dibêjin yê ha jî nîne û çi malûma li ser wê babetê nebîtin. Çimku min got te encûmen dibîte encûmenekî çalak û feal çimku ser esasê lijne dê te dabeşkirin û ev lijne hemî Hîn pêşniyar dikin çi cure kenalekê peywendiyê di navbeyna civata parêzgehê û xelkî de hebîtin. Divêt hindek kenal hebin, xelk bi dengê xwe bigihîn te hewe. Hewe hewe çi cure kenal hebin bo gihandina dengê xelkî û gulêbûna wan û wergirtina daxwazî û pêşniyarê wan a. Êk ji xwe bû ew ê nûke min bo te behs kiribû, berî bihinekê min diyar kiribû ku ew tu hinde kenala vekî. Yanî hinde kes Ew cure kenala çi ne? Cure kenala ewil tişt divê em teknolojiyê bi kar bînin. Yanî telefon, reqemê telefona, înternet û e-maila divê em kar bînin wekî dî ragihandin. Yanî em şîn ragihandinê de gelek tişt dî bo xelkî diyar kin. Xala çarê ya giring rêkxirawan NGO. Me gelek rêkxirawan NGOyê heyîn li parêzgeha Duhokê de em şîn peywendî bi wan bikin. Hinde rêkxirawê heyîn girêdayî ne manî ne bi karekî ve. Mesela mafê zaroka, mafê jinan, himayet el-mustehlik. Yanî her rêkxirawa gir em şîn min got çend encûmenê de di ev database xirib destê xwe ve ser wê esas em di karê xwe keyin. Ew database wextê heke me îne bû di encûmenê de em şîn peywendiyekê rastexwe gel xelkî bikin vê şêweyê de bîtin. Doktor civat şêt bêjin mayê xwe hindek yasa de biket mesela mafê xwe pêşandanê, mafê azadiya ragihandinê, mafê giştî yê hawlatiyan ev di her mînên çarçovê wan yasaya de ev ku parleman li pêşî nûke resim kirîn. Li Parlemanê Kurdistanê de yasayekê diyar kiribû bo xwe pêşandan ku di çawa bîtin û çêwe bîtin û yani hinde merc danebûn. Encûmenê parêzgeha dişêt pişikdarît û ew xwe pêşandanê jî biketin heke hinde hinde biryar û hinde bernamec hatibûne kirin ne di berjewendiya xelkî de yani efû endamên encûmenê dişin pişikdarî jî tê de bikin û daxwaza mafê xelkî jî bikin. Ez şêm bêjim ku civata parêzgehê bo ayindeyê dê bîte bêjin ew rûgeh yan ew qîble eva heker carekê xwe pêşandanek derkevîtin biçîte ber dergehê wê. Çite ber dergehê wê û diviya encûmen pişikdarî tê de biketin. Ne yani heker hendek xelkekî daxwaziyet heyin, nerazîbûneka heyî. Qesta ber dergehê wê encûmenî. Ekîd çünkü yani nîneret xelkî ne, nîneret xelkî ne. Yani pêdiviyê biçite ber dergehê civata parêzgehê şino pê. Çina wêrê. Çi cihê dî xelkî nînin qest bikin, qest bikenê. Nûke xelkî azad e bes min gote şêwazî xwe pêşandan û diviya bo hikûmeta navxweyî bête diyarkirin. Yani mesela hinde Afrika mesela de bu me diyar kin hinde genç gencin zankoyekî an peymangekî ser mesela damezrandinê bûn ser mesela wekî te got damezrandin. Daxwazê mafê xwe dikin ev çend sal e em derçûyne kolîja û peymangeh heta nûke em nehatibûne damezrandin. Vê xalê de em şên bo xelkî diyar keyin diçine lijneka taybet de hebîtin ya perwerdeyê û wezareta xwendina bilind. Di wê wezaretê de ew dişin peywendî bi wê lijnê bikin dibêjin heker mesela xilala vê fetrê hin bo me çi nakin em di xwe pêşandî di muzaharat xwe di dest pê keyin û dikeyin. Hinde merc di wana bêne diyarkirin bo xelkî dêne diyarkirin. Razemendiya xwe pêşandanê kî de didin yani parêzgar yan jî civata parêzgar bes parêzgar jî peywendî bi encûmenî jî de biketin. Lazim e peywendî bi encûmenî biketin ku çi bîtin yani hinde merc bêne danan ser astê min got yani hinde ihtimal Başa doktor xwe pêşandanekî dilza xwe çê bîtin û ma ageh jî nîne yani vê qayim meqamê ma agehdar ketin. درست. Meqamê de encûmenê agehdar ketin parêzgarê. Eger bêjin bo nimûne bo vê xola bêtin civata parêzgehê lîsta 77 bo nimûne sê kursî bi dest xwe ve înan. Ê girtû sê kursî bi dest xwe ve înan. Goran du kursî bi dest xwe ve înan. Layanekê dî kursiyeke xwe bi dest xwe ve înan. Bes heman dem da layanek layanê dî mesela piraniya kursiya destî da. Layanê partî ekîd em zanê. Layanê partî piraniya ya kursî gede wa bîtin. Ew dest xwe ve bînin. Ev layanê dî evet kemtir kursî dest xwe ve înan. Ew dêşên bine karteka fişarê Ekîd. ku hizbayetî mayê xwe civatê neket. Ekîd. Rêkên hizbayetiyê bigirin. Di rêkê lê bigirîtin û min got te hingî de bo xelkî diyar bîtin. Dezgayên ragihandinê de dibû xelkî werê de diyar kin ku di çawa her endamekî di kar ket bo berjewandiya xelkî an di berjewandiya hizbekî jî karê ketin. Dîv bername jî diviya ewil tişt min gote te berî em serokê encûmenî bi hilbijêrîn, berî em parêzgarê bi hilbijêrîn, ewil tişt bo me qenaetekî bo me çê ket ka çi bernamec heye û ev bernamec muheded e yê girêdaye bi seqfekî zemenî ve. Yanî xilala meselen dibêjit kertî damezrandina genca ez di bi xilala du sala de ewilî jî çareser kim. Çi şêwey vekirina rêka îstîsmarê ye, belavkirina dam û dezgayên hikûmî de li ser astê parêzgahê dokî ku em zêde keyin. Yanî meselen pêdivî ye bi kertê saxlemê. Diyarkirina bûdca parêzgehê dahatê wê. Bîtin ev tişta xir bû xelkî ser esasî bernamec e. Ez êk ji wa bû heke hat û çû ez çûme di encûmenê de çi zextê siyasî û hizbî ser min nayête kirin. Dibîn te dîv qenaet min ê şexsî bernamecê ew kesê ye ka ew kes kî ye û di çawa şûl ket û ka çi bernamec heye. Çunku ew kesê xwe berbijêrit bo parêzgarê an serokê encûmenê divê ya bernamecê xwe hebîtin. Ne ser esasê wela me ya me 50 zayid êka hema ez dibim û xilas û çû. Ev tişta hingî de bo xelkî diyar kin jî. Tu hizir dikey ku civatê de nûke lîste 77 bernamekê heye û her lîsteka dî jî bernamê xwe yê heyt helbet. Tu hizir dikey nav civatê de serşinî siyaxa bernameyekê dî bête kirin ku hemî layan ser mutefeq bin? Divêt ev tişte bête kirin. Çunku hemî bernamec, bernamecê hemî lista di behsê kertê saxlemiyê dikin û behsê kertê cûtyarê dikin û guşt û guzar û samanê ajal û guşt û jîngehê hemî listin hemî ehzaba behsê hindê dikin. Ew şên hingî min got bikene bernamecekî muwehed û ku encûmen û parêzgar hemî ser wê bernamecê pêk ve şol kin. Doktor Ehmed Xelîl Mihemed dimahîk xolek peyama te ya dimahiyê jî ji bangeşa hilbijartina da û piştî te ev helmeta dîtî di peyama te di vê xolekê de çi bîtin bo dengderan? Min xalekê gelekê giringî hey min bawerekê mezin hey bi gencên parêzgeha Dûkê ku ew di şoreşa xwe dest pê bikin. Çunku gencên evro serkirdên sibahî ne û şoreşa guherînê li her mujtemekî komalgehekî demokrasî bi genca dest pê ketin. Min hêviyekê û daxwazekî hey gencên parêzgeha Dûkê ser hindê şûl kin û ser wê esasê dengê xwe bidin, ser esasê dirustkirina bername û kesayetê ew şexsî û rabirdû û şiyanetwînê ka diçiket bo min ka bernamecekî tiştekî heye bişêt xizmeta genca biketin çunku ser wê esasê em diêne hilbijartin di encûmenî de her kesekî ji me diştir di encûmenî de diviye karekî biket bi taybetî bi taybetî ihtimamekî giringiyekî mezin bidete layê gencan. Li Dumahiye Doktor Ehmed Xelîl Mihemed kandîdê jimara 34 ji lîsta 77 Yekîtiya Niştimanî Kurdistan bû civata parêzgeha Duhokê. Spas bo vê dervê. Zor spas. Berêzan heta careka dî em û hîn gehînek bi xatira hewa û her tişat bin.